Devera nêrwerikan ew devereye ku berdewam dikevîte ber hêrişên Supayê Tirkiya û salane xelkê van gundan şehîd û birîndar dibin. Careka dî hewlatiyekê gundê Sîte di temenê 5 saliyê de el gundê Sîte ji ber hêrişên firokên Supayê Tirkiya şehîd bûye. Ev xelkê çi te vigeliye ji we se vigeliye. Xelke çi te masya, çi te dara. Duhî jî xizmekê me, vî te pisman û hevlingê min e. Novî jî Husên Heyder Pîrwe. Duhê çûyî bû jiyara eyalê xwe, xudan eyal e. û jiyara vê jî gelek ev zehmet kefte. Yê çûyî bû masya û dara. Tekîd ew pitirsa masyan e. Yê çûyî bû ku jiyara eyalekî eyalê xwe peyda ket. Ew bî duhê tayê Tirkiya mixa binîve. Wî tova qesfa kire. Êkî şo ewa ku şehîd bû be qesfa tayarê Tirkiya kefte. Ve xelkê me neşe biçîte ser razê xwe, biçîte ser bîstanê xwe. Ême daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikein, îlacekê bû vê miletê bibînin, an ev rêya bête qebotkirin êkcarî, yan daxwazê ji hikûmetê dikein, yanî xelkê me bîte serbestkirin ji layê Tirkiya ve. Xelkê vê deverê diyar diket ku her sal hewlatiyên wan dibine armanca firokên cengiyên Supayê Tirkiya û çi aramî li gundên wan nînin. خلکه ما خلک دفرا شلازی القضاء آمدی آمدن خلک کی چیایی قصاچیات کردن بکن وکن راگلوگی آی بود در کفتن گشت و سیران آزور جارا چونکی منطقه که گشت و گذاریه اف کبره چویه گنده ماجی طبعا دانگی آوا مارکیه که جایی که گشت و گذاری خلک الهاوینا قصد کرده الزوستان قصد کرده چونکی جایی که خوشیه دل وکره نوکجی دکان لید وکرینه و ورزه زوستان خلک قصد کرده چون اول دانگا دکانت گشت و گذاری و گازینویت گشت و گذاری سیرا خو راستان دیه و چه سراوه مرمه کنده که ماسیه برا و ماسیه بو قربانیه که دیده رو و هاتا شهید کرنش لوه بالا فرن ترکیه و Tanha zêdetir ji sî hewlatiyên vê deverê ji egerê hêrişên Supayê Tirkiya şehîd û birîndar bûyne. Ev geliyê pişmindiyar derwazeyê devera nêrwerêkan e. Xelkê Şêladizê berdewam qesta gundên xwe dikin. Lê her sal xelkê vê deverê dikevine ber hêrişên firokeyên Supayê Tirkiya. Di vê carê jî de hewlatiyekê gundê Sête dikevîte ber hêrişên firokeyên Supayê Tirkiya şehîd dibît. Dildar Arif Kursat News ناحية شيلادزي